Li hêleke din bînerên hêja hêzên Sûriya Demokratîk her diçe mezintir dibe û bi taybet hêzên wê yên wekî komandos tevlîbûna ji nava xwe re bêhtir dike ku îro jî Akademiya Şehîd Rêdûr Helinc dewreyeke perwerdeyê ya nû ya hêzên komandos bi navê Şehîd Dilovan û bi beşdariya 29 şervanan piştî 45 rojan ji waneyên leşkerî û birdozî bi dawî kir. Hêza Komandos, Akademiya Şehîd Çiya, Dewreya Şehîd Dilova, Îbar Sûne, Xwine Emrê Nêr Tax amade ne. Bravo şehîd! Em dibêjin piştî amadekar hevalana piştî 45 riyan û bûna wan jiyana erazî û îdeolojî û eskerî. Hevalan encamekî baş jê re kir û em vê perwerdeyê careke dîn li malbata Şehîd Dilovan pîroz dikin. Sozdar e.